Çi ji me xwe? Em medenî bîne, em zengîn bîne, xwenda bîne, her tiştê me mukemel e, ema em nebîne însanêk baş. Em nebîne cîranêk baş, em nebîne misilmanêk baş. Bica lazim e yên misilman em her em hemî em hemî derd bîne. Em çi re ji derdê me çi ye? Derdê me lazim e ne malê dinyayê bin, ne meqam û meslatî bin. Derdê me biratiya me ye. Derdê me tifaqa me ye. Heta ev nebî jî heyata xwe de em nabî însan. Ew malê çiqa me mal hebin xwe em keyfxweşiyê pê nabînin. Em lezetê jî jê nabînin. Lezeta mezin hemî huzûr e, biratî ye. Hev genceyê xwe guhê xwe nedin me. Bêjin bela xwe ji me vekin. Şîretê sibehî me bikin. Me neberdinê ku me tehrîk nekin. Hîn bavê me nîn, seydayê me nîn, mezinê me nîn. Lazim e hîn baş şîretan hîn bibî örnek ji me re, nimûne. Mektebê de lazim e me'lim bibe nimûne. Mizgeftê de mela bibe nimûne. Mehelê de yê resmî bibe nimûne. Em hemî bibîn örnekê qencê û xêrê. Ev zarok mîras nawe yanî birayên hêjayî. Mîras nawe em milk û malî zarokê xwe re bihêlî. Mîras nawe em pera ji we re bihêlî. Mîras nawe em apartmana ji we re bihêlî. Wek Pêxemberê Xwedê gotî, mîrasê en muhîm edeb û terbiye û xwendina wan e.